Dema bi xêr be temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernama dîroka me. Berê me demekê li ser zaravayê Kirmanckî Zazakî me bernameyek çêkiribû li ser dîroka zaravayê Zazakî em axivîbûn. Vê carê jî dîsa li gel mamoste Malmistanic em dixwazin li ser pirsgirêkên rastnivîsîna Zazakî, Kirmanckî Zazakî em biaxivin. Lê berî ku em derbasî wan bibin ez dixwazim mamoste bipirsim. Mamoste demekê we kovara Tîrêjê derxist ku seranser bi Kurmancî û Zazakî bû. Eger em bikarin bi wê dest pê bikin û ber bi heta îro werin. Bêguman tu yê bi Zazakî, ez ê bi Kurmancî biaxivim. Belê. Tîrêj, kovara Tîrêjê 1979 û 1981 nê mabên de jiyay. Na kovare zek tova bi kurmancî û kirmanckî bî, kurmancî û zazakî bî. Çar homar vejiyayî. O wext heta sera 1979 kirmanckî yanî zazakî Zaf zaf kemî çî vîciyay bî ze ze kitab tenya kitabê ma vajî mewlidê Mela Ehmedê Xasî vîciya bi dima mewlidê Usman Efendî vîciya bi labelê ê ê her di kitabî ma vajî destpêka seserra vîstine û peyniya seserra newêsin de vîciyay bî ê her di jî Her di zî bi herfanê erebî bî. Seba aye ra Tîrêj hetê nuştişê kirmanckî yê bi herfanê latînî merdim şîno vajo ke raya ewilî bi awayêko hera vecîyayo û ame nuştiş kirmanckî uca de. Na kovare Nême ra teqrîben nême ra nême, nême nêm kirmanckî û kurmancî bî. Qismê kurmancî hîna zaf bi giranî ma vajî Rojen Barnasî nuştînî. Rojen Barnas ra teber jî zî çend nuştox, çend şaîrî ma vajî bî ke nuşteyê înan ya şîrê înan kovara Tîrêjî de bi kurmancî vejîyay. Ma vajî Mehmet Tanrıkulu, Berkem Bere, Dara Dara Qeys, Arjen Arî. Arjen Arî, belê. Labelê seke min va giraniya kurmancî Rojen Barnasî nuştinî zafaneyê xwe. Qismê kirmanckî, qismê zazakî zî zafaneyê ci hema hema ke pêroyê ci min nuştinî. Zeke min va o wext ez bi xo zî tecrübeyê min zaf tayn bi. Çunkî min va ya ê serran ra ver bi herfanê latînî kirmanckî nîyamebi nuştiş. Min zî goreyê zanayîşê xo min dest pê kerd û uca de nuşteyê xo ya şêrê xo vetî. Seba ke tecrübeyê ma kemî bi hetê nuştişî ra Me êdî gore bi zanayîşê xo min nuştinê. Çîrokek te jî ew engiştê engiştê kejê. Çi hem hikaye hebî şêrî min nuştî min çend çî tercumeyê kirmanckî kerdê. Gramerî ser min çend çî nuştî. Feqet zeke min va yanî ê tecrübeyê min ê neweyî bî û dest destpêkerdiş bi. Feqet muhîmîya kovara Tîrêjê Abî ke heta o wext kovarê ke Kurdistana Bakurî divêjayê kovarê Kurdan heme bi kurdkî kovar nêvêjiyabî yanî. Yan jî rojname yanî dergî û gazete ma vajî heme bi kurdî nêbî, pêro bi kurdî nêbî. Ê ke bi nameyê kurdî vejîyanî yan nameyê xo bi kurdkî bî kurdan vetinî. Qismêk kurdî tede tede bînî zaf tayê kurdî bi, zafanê xo bi tirkî bi. Na kovar heme yanî pêro bi kirmanckî bi o het ra muhîm a. Û heto bîn ra zî ze ke ma va nêmeyê ci bi diyalekta bi zaravay kirmanckî bi zazakî bi o het ra zî belkû enteresan bo. Ze ke ma va tena çar homarî ci ra vêca heta hîrê homarî verî cuntaya eskerîya 1980 hîrê homarî ayra ver vîciyay homara çarin ma amade kerdbî. Seba ke cunta amê îmkanê çapkerdişî neşrkerdişî uca nêmend welat de Tirkiye de. Ayra hûmara çarin ma şawite Swêd û Swêd de yani İsveç de neşir bî. Na kovare ma Diyarbekir de amade kerdin fakat İzmir de çap bîn yani bi nameyê sek İzmir de sek vicîna wina wina resmî asaynî. Uca sed mi va ya sed destpêk yani destpêkerdişêk bi. Dima wextê ku derg kirmanckî niyame nuştiş cunta ra pey. Ma tebera seba ke ez bi xo zî veciyaya 1982 de ez welat ra veciyaya ez ameya Ewropa. Mi tayê kovaran de kovaranê kurdan de nuştênî feqet welat de ma vajî vila nîbînî û Hetanî serranê neway, 1990, zaf kemî çî bi kirmanckî vijîyay. 1900 ra pey, 1990 ra pey hîna zaf ma vajî amey nuştiş. Nika belkû merdim tenê behsê persanê yanî problemanê nuştişê zazakî biko. Semedo ke kirmanckî zazakî ez gege vana kirmanckî gege vana zazakî qestê mi her zazakî yo yani wexto ez vaji kirmanckî seba ke kirmancê Dêrsimî zazayê Dêrsimî xo ra vanê kirmanc wexto ke ez vana kirmanc yani qestê mi zazakî û kurmancî xo ra kirdasî ra ma vanê. Ti zanî problemê ziwanê problemê nuştişî zaf ê yani bi hezaran çî estê gramer de bi hezaran persî estê problemî estê. Seba ke wextê ma tay o ez ê persanê tewr muhîm o ez behsê înan kena. Problemo verê kesêk biwazê binusî kesê ke nusenê bi kurmanckî Problemo tewr ma vajî muhîm alfabe ra dest pê keno. Heta semedo ke tradisyon yani adetê zek Tirkî vanî gelenegê nuştişê kirmanckî tay o. Zaf merdim wexto ke dest bi nuştiş kenê nusenê her yew goreyê xo gege alfabeyêke virazeno. Labelê merdim şino vajo alfabeya kirmanckî de yanî kirmancê ke ewro nusenê çend qismî goreyê alfabeye yanî alfabeya înan çend qismî ya. Înan ra yew alfabeya kurdî ya, kurdkî ya ma vajî. Mesela ma ez bi xo û grûbêk embazê ma bi nameyê Grûba Xebatê ya Vateyê ma kirmanckî ser o kar kenê, ma xebitênê. Ma bi semedo ku ma kurdî û kirmanckî yanî zazakî jî lehçeyeke kurdkî ya, ma zaf normal o ke alfabeya kurdkî bi aye nusenî. Feqet tayê tayê zazayê tayê ke xo kurd nêhesibnenî ya vanê ma kurd nî ya zazacî tê kenî. Înan ra qismêk alfabeyêka yewê Ewropayî jî bi nameyê Jacobson alfabeyêk nuşta. Goreyê alfabeyê ey nusenê. Nê camêrdî zî alfabeya ke nuşta uca de tay xeletî tay tay çiyê ke seba kirmanckî ma vajî baş nîyê estê. Ez bi kilmî behsa înan bika. Ma vajê alfabeya Jacobson de ver heme çî hem alfabe ke nuşta seba ma vajê kirmanckîya Dêrsimî cîya ya, seba kirmanckîya Dêrsimî rê teber cîya ya. Yanî tene seba zazakî zeke di alfabeyî bibê yanî. Normal halbukî seba ziwanêkî alfabeyêk lazim a, seba lehçeyêkî alfabeyêk lazim a. Vengê ke alfabe de ca gênê normal her ziwan de winî yo. Vengê esasî, vengê binkeyî ma vajî bingehîn ê yanî. Tirkî vanê temel ses yanî. Çunkî teferuatê tayê vengan her alfabe de ca nêgêno. Ê vengê muşterek. Mesela ma vajî tayê vengî estê ke mintiqa Dêrsimî de estê. Zeke ma vajî C, Z. Ê cayanê bînanê kirmancan de, zazayan de seba ke nînê vatiş, ê vengî çin ê. Ê vengî wina winasî lokal yanî mehellî ma vajî şert nîyo ke alfabe de ca bigîrê. Çunkî cayanê bînan de çin ê. Yan zî tam vengî estê mintiqanê bînan de estê ma vajî Dêrsim de çin ê. Zeke ma vajî mesela. E ma vajî yan he. Îcab nêkeno ki seba ki muşterek niyo o veng û alfabe de ca girewtiş girewtişê ê îcab nêkeno. Ê camêrdê bi wina bi du qismî yanî kurmancî ra xo ra fek veradawo, kurmancî teber de verdawo kurdkî. Zazakî xo miyan de kerdê alfabeya xo kerde di alfabeya kirmanckî kerde di qismî. O het ra xeletî esta. Heto bîn ra tenya o aye nîya. Tayn vengê ke ma vajî zek teferruat mi vaya tayn vengî estê înan bi di herfan nuseno. Mesela ma vajî çe çe kurmancî dî ti zanê. Çe û pê kurmancî dî estê. Çe û ke û pe û te û teferruat eger meriv bihesebno di şiklê xo estê. Feqet seba ke zaf ferqêko muhîm nîyo, alfabeya kurdî de nê vengî bi du herfan, bi du şiklî nêame nuştin. Mesela ma vajî no Jacobson wexto ke çem nuseno, mesela çem yanî nehîr tirkî bi ç h e m çem bunî nuseno. Yanî wexto ke vajo mesela çeng dest yani. Bawa ki nuseno wexto vano çem bi ç h nuseno. Ya zi wexto vano mesela keko bi k h e k o keko nuseno. Yani wexto vajo mesela pit pitik yani ma vaji bebek. Wexto vano p h ö t nuseno pit. Yani zi wexto vano tam tomur yani tambur sazı bi t h o nuseno. Werhasıl no şeklê nuştişî kirmanckî rê zehmetî vejeno û kirmanckî mîyan de cîyayey vejeno meydan. Nê vengê esasî seba ke mi vaya yanî merdim nişino hesab biko xeletî ya. Tabî wexta ke alfabey cîya cîya vejînî wendox ya zî nuştoxê kirmanckî nuştiş de wendiş de zehmetî anceno. Xora Ma zanê welat seba ke kurdkî heta ewro qedexe bîyo, wendox û nuştoxê bi umûmî ê kurdkî û ê bi taybetî jî bi xaseten jî ê kirmanckî zaf tay ê, çend merdim ê ma vajê. Ê wexto ke herfê wina kewnê têmîyan, alfabeyê cîya cîya vejînê, her kitab de şiklêke yeno nuştiş. O wext o wendox zî şaş beno, nuştox zî problemê ey ziyade benê. Tayê merdimî zî bi goreyê alfabeya tirkî nusenê. Ma vajê herfa Ğ yumuşak G tirkî vanê ya bi aye nusenê. Yan zî Ü yê tirkî bi nuqta, Ü nuqta ronanê, ser ronanê. Ma alfabeya kurdkî de o çin o, bi nuqta nîyo yanî. TRT şeş jî eynî çî. TRT şeş jî, TRT şeş jî bi o şekl nuseno. TRT şeş de çi heyf ke merdimê ke uca merdimo ke uca kar keno xebera xo ziwan re çin a yanî. Camêrdek uca xebitîno o qisim de dewêke Palî ra û Tirmal nameyê dewayê Tirmal e Tirmalij o. No camêrd vanê eslê xo polîs bîyo verê ze polîs kar kerdo. Polîsî ra berdê wexto TRT de dewlet ma vajê heqê nuşt heqê televîzyonî de heqê kurdkî dawo no polîs ardo uca ze nika ma vajê qismê kirmanckî îdare keno, zazakî îdare keno. Yanî nê zazakîya dewa xo belkî ê dewa xo zî weş nêzano û wendiş û nuştiş ra xebera xo çin a, kirmanckî ra xebera xo çin a. Û mumkin o bi zanayîş zî keno yanî çunkî ê herfanê tirkî bi ê herfan nuseno. Herfanê kurdkî ra bi zanayîş ma vaj dûrî vindeno, nêwazeno herfanê kurdkî bi herfanê kurdkî binuso. Na polîtîkaya TR6'î elbet zaf polîtîkayêke xelet a. Ma zewbî cayan de zî ma na polîtîka xeletbîyayîşê ma îfade kerd, ma vato. Seba ku wazanê o wext wexto ku tu alfabe cîya kerdî, alfabe kurmancî cîya yê, kirmanckî cîya yê, zazakî cîya yanî. O wext tu ziwan zî cîya kenî, tu kenî di parçe. Û zeke mi va no camêrd xebera xo, haya xo çi yanî nuştişê zazakî ra, alfabeya zazakî ra, ziwannasî ra yanî lingüîstîkî ra, gramerî ra xebera xo çin a. Mumkun a polîs o yanî mêrik xo rê nika karê polîsî biko ya bekçîyê biko belkî ey rê hîna rind beno. Feqet ard uca maaş danê ci o zî bi herfanê tirkî nuseno. Yanî mi vat ya gramerî ra zobî. Kirmanckîya mehel cayanê bînan ra xora xebera ey çin a. Kirma ez bawer nikim kirmanckîya dewa xo zî zan. Çunkî mesela Tirmal ra embazê mi estê. Tirmal ma ra zaf dûrî nîya ez bi xo Pîran ra ya. Tirmalij ma zan senî qisey kenê yanî mesela ma vajî ke wexto ke tirkî mesela vanê dördüncü ya zî onuncu Kirmanckî de Zazakî de ma vanê çarine, desine. No camêrd mesela televîzyon de wexto qisey keno vano wexto ke program înan vano herinda mesela çarin de vano vano çarincî. Çarıncı. Herında desini de yani onuncu de vano desinci. Yani desinci dünya de kes nêvano. Yani tırmal de kes nêvano. Qerebegan, tırmal mıntıqa Qerebegan a. Qerebegan de çina, Sêwaney de çina, Pali de Piran de Dersim. Cayê ki çina. Tu cayê ki çina. No yani ya nezaneye xo ra keno ya jî bi zanayış keno nêzana. Welhasil kelam yani TRT 6 na mesela de çiyo do xelet keno. Tay merdimî zî estê, mi va yanî mi heta nika mi va hîrê qism mesela alfabe de. Yo ê kurdan, yo ê TRT 6 û ê ku zey tirkî nusenî, yo ê Jakobsonî. Daha ziyade ê ke xo kurd nêhesibnenî, zazacîtî kenî, zazayan kurdan ra cîya hesibnenî, ê bi alfabeya Jakobson nusenî. Tayna merdim estê, mi va ya şexsî alfabeya xo esta. Ze grûb nê yanî. Mesela ma vajin min reyêk kitabê ke Almanya de vîciyabi bi, bi kirmanckî bi zazakî. Camêrdêk nuşt bi. O camêrd zaf xo zanaye hesibneno, xo alim hesibneno. Wexto ke mesela herfa herfa y zey j nuşt bi j. Çünke Almanî de j y yeno wendiş. Almanî de Swêdî de Herfa J ze Y, Y yena wendiş. Ey zî wexto ke mesela kitabê ke Zazakî yo, wexto ke ti wanenê, ti ewnênê herinda Y de J nuşto mesela. Keyfî yanî nika mesuliyetê merdimî gerek bibo. Nika xo ser her kes alfabeyê vejo. Nufusê kirmancan nêzan çend mîlyon o. Her kes goreyê xo alfabeyêk vejo nêbeno. Zobî tay merdim estê mesela Camêrdêk esto nameyê xo Mehmet Aydar no ferheng veto Zazaca Türkçe Sözlük. Mesela nê ferhengî de herfa W tune yani çine çine mesela to vanê vanê W vanê ya W yani. Nika W herfêke muhîm a Kirmanckî de Kurdkî de yani. Wexto ke W çin yo seba W Herinda weyî de, cayê weyî de mesela VÜ nuşto ya VE nuşto. Ma vajî wexto ke wazeno vajo welat mesela V mesela senî nuşto? Mîsalê ke ez vaja V Ü E lat, vüelat. Vüelat halbuki çî do bîno, welat çî do bîno. Vüelat nêbeno. Yani wexto ke Kelîma wextê mesela nuseno. We e xe te û nuşto vuext. Yani mi va ya şexsî xo ser wina nuşto mesela çend sey per ferheng nuşto feqet alfabeya xo xirab a. Tabî nê çî zaf muhîm ê sebedo ke mi va ya xora wendox nuştoxê kirmanckî zaf tay ê. Ê ke nê çîyan vînenê zî feqîr gêj benê yani no çîyo nêzanê yani. Tabî Normal şarê hete, miletanê bîna hete merdimo kitab nuseno yew sevîyeya xo esta yanî. Ma vajî her keso ke wendiş û nuştoxo xo bibo, oxuma yazma xo bibo, kitab nênuseno, ferheng nênuseno, gramer nênuseno. Feqet çi heyf ke kurdkî de yanî kurmancî de zî ez rast hameya. Mesela mi kitabê kurmancî dî. Tewnîn nuşto herfan nêsinasneno. Keno têmiya mesela e û ê keno têmiya v û w, k û q. Kirmanckî Zazakî de hîna zaf ê. Yani nuştoxan mîyan de merdim estê ke herfan weş nas nêkenê. Herfê ma ma vajî alfabeya ma kurdkî de 31 herf estê. 31 herfê nika o merdimo ke nuseno normal gerek verê ê herfan bimuso yani. Eger tamam ti nênusenî, ti nêmusenî, ti nêzanî Xelîm kitab menuse yani. Yan zî wexto ke ti ferheng nusenî, ti gramer nusenî verê heme çî de ganî herfan bizanê yani. Çi heyf yani nê muhîmî seba ay ra ez ser o bi teferuat vindena. Çunke wendox ma vajî yew dewa Palî de ya yew dewa Dêrsimî de ya yew dewa çi zana Sêwreg de ya jî wendoxêk Mêrsîn de Stenbol de kitabê vîneno mesela ma vajî ferhengê Zazakî. Gêno xortêk. Ya ji kênekê gêna nê kitar wazena istifade biko. Wato ê herfan vênena bi o şekl vana belkî rast o. Nêzana no merdim xebera xo dinya ra çin a yanî. Yan zî eger xebera xo esta belkî mexsus nuseno. Ez nêzana yanî. O bi o şekl tesîr do xirab keno. Ti zanî yanî tena kirmanckî ne her ziwan de kitab çî zaf muhîm o. Kitabo baş tesîro baş keno. Kitab çend xirab o tesîro xirab zî keno. Nika ê xeletîyê ke milet mîyan de vila bî rastkerdişê înan zî zehmet beno. Nê çî ke ez behs kena tenya mesela herfan e. Tenya mesela herfan e. Feqet muhîmî mesela yewna ferheng min dî. O ferheng de zî mesela herinda ez xo vîra nêkim verî aye belkî ez na mesela vaja hîna baş beno. Mi vaya mi va alfabeya kurdkî de çi kurmancî çi kirmanckî 31 herfe estî. Seba ke kirmanc zazay tenya Kurdistanê Bakurî de estî. Kurdistanê Bakur zî ewro bindestê dewleta Tirkîye yo. Semedo ke wendiş û nuştişê kurdkî yasa o ê tirkî ma vajî muteber o. Her kes tirkî museno. Aye ra alfaba tirkî nas kenê. Herfê kurdkî, herfê ma yê ke ma pey kurdkî nusenê, çi kurmancî çi kirmanckî, zazakî, tena çar herfê xo alfabe tirkî ra cîya yê. Alfabe tirkî de çin ê. Ma vajî nê zî ê, qe, we û xe. Nê herfî, nê vengî seba ke tirkî de, alfabe tirkî de çin ê, cîya yê. Nîna ra teber dîna herfî, di herfê bînî estê, ê zî zey tirkî nîyê. Ferqê ke werdî esto. Ê çar herfî mi va, di herfî mi xelet va, çar herfî, çar herfê bîn. Ê çar herfî zî îna ra yew i û î, yewna zî u û ü. Nika tirkî de ma vajî i bê nuqte ya, î zî ser o nuqte esta. U bê nuqte û pardon e u bê nuqte û ü zî nuqtey ser o est. Nika alfabeya kurdkî de winî nîyo. Alfabeya kurdkî de herinda ü de uyê tirkî yeno nuştiş. Tiya de bimusne belkî hîna rind. Yanî kurdkî de no ü yo, ü. No zî u yo. Yanî kurdkî de no u yo, ü yo, no ü yo, no zî u yo. No zey üyê tirkî labelê ma ser nuqta nêronanê. O no zî u yo. Nimune est nimune? Nimune zaf ê. Feqet problem seba ke milet tirkî musena nê u hesab kena. Halbuki no kurdkî de ü yo. No zî u yo. Zimanê Ewropî zî ü yo. No derg o, no kilm o. No ü yo, no u yo. Feqet mesela mêrikî ferheng nuşto, ferhengê zazakî kirmanckî nuşto. No herinda uy de nuşto, xelet nuşto yanî. Û ney ney zî no zî herinda üy de nuşto. Yanî eks xelet nuştê. Tabî seba aye ra wendox ti zanî ma kovarêk zî vejên bi nameyê Vate, nuştey zî ma rê yenê. Wendox zî nuştox zî xelet xelet museno û xelet nuseno. Saya nê kesê ke ferheng nusenê ya gramer nusenê, yanî herfan nas nêkenê, herfan kenê têmîyan. Sayanê nuştoxê analfabet. Nuştoxê analfabetê û miletî zî xelet ma vajî musnenê. Yanî no kurdkî de u yo, no u yo. Nê herinda u de xelet nusenê, nê herinda üy de xelet nusenê. Nê çî muhîmî seba ke alfabe bingehê ma vajî esasê ziwanî ya. Ay ra ez tayn ser o derg vinderta. Zobî ma vajî mesela alfabe dima merdim şino behsê raşt nuştişê ya rast nuştişê yanî îmlaya kirmanckî tayê bi xo. Seba ke kirmanckî tayê nusîya û nê serranê peyanan de dest bi nuştişî kerd û kurmanc kirmanca û mi vaya yanî kesî ziwanê xo nêwendo mekteban de nêwendo ay ra tesîr bin tesîrê tirkî de tirkî wendo wexto ke kirmanckî zî nusenê goreyê tirkî fikirênê û goreyê ay nusenê. Mîsal ma vajê nika her ziwan de wexto ke ti cumleyê ke ti nusenê cumle mîyan de ma zanê yanî her ziwan de çend grûbê çekuyan kelîmeyan estê. Her ziwan de teqrîben estê. Ma vajê name esto, zemîr esto, sifet esto, kar yanî fiil esto, edatî estê filan. Çend grûbê yanî. Qaîde ma vajê usul winî yo heme ziwanan de teqrîben. Wexto ke ti nusenê nê grûban ra her yew cîya nuseno. Yanî ma vajê ti zemîr û sifet pîya nişnê binusnê. Pîya ze yew kelîme ti nênusenê. Sifet cîya û zemîr cîya o. Eger name û zemîr bibî name cîya û zemîr cîya o. Name û sifet bibî name û sifet cîya yê. Fiil û sifet cîya yê. Fiil û zemîr pîya nênusên. Pêra nêbestên. Ti pêra girê nêdanê yanî. Feqet Tirkî de wina nîyo. Mesela nimûneyêk ez vaja wexto ke ti Tirkî de vanê mesela. Benim yanî ez a. Ez a. Ya jî ez o, tayê vanê ez o, tayê vanê ez a. Nika uca de tirkî de benim piya nusîn, ben im. Labelê kurdkî de çi kurmancî çi zazakî wexto ke ti vanê ez a ya kurmancî de ez im, o ez zemîr o, im fiil o, kar o. Seba ere ti seba ke ziwanê Kurdkî û ziwanê tirkî di famîlyayê cîyayê, di grûbê cîyayê. Yew grûba îranî Îndo-Ewropî do, o bîn Ural-Altay grûba bînî do. Yanî ti ziwanê ke ke grûba Îndo-Ewropî do ti nêeşkenî zê grûba Ural-Altay binusî, zê tirkî binusî. Ma vajî wexto ti vanê ez a yanî tirkî de benim, ez gerek cîya bo, a gerek cîya bo. Ya ez o Ez cîya bo, o cîya bo. Çimkî ziwananê Îndo-Ewropî hemînî de wina wexto mesela mesela ti wexto ke Fransî ti vanî je suis, je cîya o, suis cîya o. I am Îngilîzî ti vanî I cîya o, am cîya o. Ya Swêdî ti vanî ya er, ya e, ya cîya o, e cîya o. Ti pîya binusî zaf xelet o. Senî Îngilîzî û Fransî û Swêdî û ziwananê Ewropî de wina yo, Kurdkî zî wexto pîya nusîya. Feqet mi va ya kesê ke nêzanê û nê heta nê Jacobsonî zî mîsal ma vajî kitabê ke nuşto goya raşt nuştişê Kurdkî ser nuşto feqet pîya nuseno. Yanî no mi va ya na ze mîsalê ke mi vate yanî qayde û verên mesela verêne ê grûbê kelîman ganî cîya binusî. Fiîl cîya, sifet cîya, zemîr cîya û ê bîn cîya. Yew na mesela yanî problemî zaf ez tekrar vano feqet ma ê problemanê tewr muhîman vanê ke bi hezaran problem estê. Nuştiş de problemêko bîn seba kirmanckî kirmanckî de veredat û peyedat estê. Ziwanan Ewropî de vanê prepozisyon û postpozisyon. Tirkî de vanê ön edat, art edat ya son edat. Nika nê çî Tirkî de çin ê. Tirkî de çin ê. Seba ke Tirkî de çin ê, nuştişê Zazakî de zî Kirmanckî zî ya zî Kurdî de şeno bibo problem. Ê ke seba ke Kurdkî nêwendo. Mîsalêk ez vajî. Mesela ti wexto ke ti vajî bi peranê xo erînawo. Yani kurmancî bi pereyên xwe kiriye. Yani tirkî parasıyla satın almış. Nika wexto ke ti vanî parasıyla tirkî, tirkî de eslê xwe de parası ile o. O wext ciya biyo. Fakat badê ziwan bediliya û parasıyla biyo yew kelime. Piya nusenê. İle û Para biyo parasıyla biyo yew kelime. Nika kirmanckî de ya zî kurmanckî de ti nişê vajê bi peranê xo. Wexto ti vanê bi peranê xo piya piya binîs nêbeno. Yanî bi peranê xo çunkî bi veredat o, prepozisyon o, pera name o, xo zemîr o, erîna o, fiil o. Gere her yew kelime ciya bê. Seba ke tirkî fikir keno parasıyla Mêrik mesela bi para piya nuseno. Winî nêbeno yanî. Yan zî zor bi mîsal est. Mesela ti vajî ke ez ver bi Diyarbekir şina. Ver bi, ez ver bi Diyarbekir şina. Her yew gerek ciya bo. Yan zî ti vajî ez bê to nêşina. Kurmancî ez bê te naçim. Gerek her yew ciya bo. Çunkî uca de mi va ya yanî veredat esto. Prepozisyon esto. Yan zî postpozisyon esto. Yanî pey edat ma vajî. Art edat tirkî de vanê. Uca wexto ti vajê mi rê yanî. Tirkî de bana bana piya nusên yew kelîma ya. Feqet wexto ti kirmanckî de ti vajê mi rê mi ciya o rê ciya o. Çunkî mi zemîr o rê postpozisyon o. Mi va ya ê di grûba ti nişinî yanî yew edat o yo zemîr o. Ti edat û zemîr pêra bestî nêbeno. Kurdkî de nêbeno yanî. Yan zî ra mesela ti vajî to ra vato, to ra yanî ji te ra gotiye kurmancî vanê ya to ra vato ti to ra piya binusî nêbeno. Tirkî de sana piya nusenê ama to ra nêbeno ti piya binusî çunkî to zemîr o ra postpozisyon yan zî edatê pey o ma vajî. Yan zî ti vajî lajek teng de yo yanî Yanî ti lajek cîya gerek binusî, teng cîya binusî, de cîya binusî, yo cîya binusî. Tirkî de winî nîyo. Tirkî ti vanî mesela çocuk dardadır. Dardadır yew kelîma ya. Yanî feqet kirmanckî wexto ti nusenî tengê name o, de postpozîsyon o, yo kar o, fiil o. Mecburî ti gerek cîya binusî. Merdimo ke nuseno normal her ziwan de winî yo, wexto ke nuseno. Bêguman her nuşto, her keso ku nuseno alimê ziwanî nîyo. Belkî gramer bi teferuat zav ma vajî weş mumkin o ser o nêvinderto. Feqet tayn çî esasî estê, tu wexto nusen ti gerek înan bizanî. Nê çî zaf esasî, zaf muhîm î. Yanî tu wext, çunke tu wexto ke to xelet nuşt, mana vurîyena yani. Yani mesela ma vajî tu wexto ke ê prepozisyon postpozisyonan yani veredaton û peyedaton tu bi kelîme ra binusî mana xo bena yewna çî yani. Seba aye ra zaf muhîm o ke merdimo ke nuseno dîqet biko nê çîyan goreyê aye binuso. Mi gama bînî va yani mi va o numuneyêk mi de mi va wexta ke vono ez a ez a o ziwanê Ewropî de Vanê kopula, kopula yani e. O kopula gerek ciya bınuşi. Yani ez ciya, a ciya. Yani wexto tı vaji tî, yani Tırki sensin. Piya nusên ama Kurdki de, Kırmancki de. Vano fi'lê naqıs ne? Fi'lê naqıs, yani ji ma vanê fi'lê karo nêmcet yani. E, nêmcet. Seba ki mesela tı vaji Tırki tı şeni vaji sensin tı piya nusên ama Kırmancki de wexto vaji tî, tı gerek tı ciya bo, yî ciya bo. Çünkü yo fi'l o. O bîn zamîr o. Û mîsalê wina zewbî zî estê. Çîyêko bîn mesela rastnuştişî de, îmla de wexto ke merdim her ziwanê tu bara xo danê dîqet kenê her ziwanê goreyê xo îmlayêk xo esta. Goreyê xo tay qaydeyî tesbît kerdê. Tayn çî her ziwan de muşterek ê, feqet tayn çî muşterek nî. Nê çîyo ke mi gama bînî va, normal Îndo-Ewropî, ziwananê Îndo-Ewropî de muşterek ê, zamîr cîya o, fiîl cîya o, kar cîya o. Feqet tayn çî zî estê, goreyê ziwan vurîyenê. Senî? Mesela ma vajê ke nameyê dîn, nameyê mezhebî, nameyê terîqetî, nameyê mensûbanê miletan, nameyê ziwanan, nameyê welatan, dewletan, paytextan, nameyê. Mensubanê dewan, bajaran, mintiqayan, qıtayan, dewletan senî yên nuştiş? Mesela, nimûneyek yanî. Nika namey merdiman, namey tirkî vanê özel isim, namey taybetî ma vanê. Teqrîben her ziwan de, ziwanê ke bi herfê latînî yenê nuştiş, bi herfanê girdan dest pê kenê. Ziwananê ke bi herfanê erebî nusîyenê, înan de herfa girde seba ke erebî de herfa gird û herfa wurdî çin ya, ê ke bi erebî nusenê name taybetî bibo zî yanî özel isim zî bibo merdim fehm nêkeno. Feqet ziwananê ke bi herfanê latînî nusenê merdim fehm keno ke no name nameyê do taybetî yo, özel isim o, bi herfa girde, bi herfa xişne dest pêkeno. Wexto ti vajî Ehmed, Mehmed, Muhammed, Hesen ti bi herfa gird wexto ti vajî Kurdistan, ti vajî Tirkîye, ti vajî Îran bi herfa gird ti dest pêkenî. No teqrîben ziwanan de muşterek o. Feqet tay ê çiyê bînî ke mi vatê muşterek. Mesela ma vajî namey ziwana mesela. Kurdkî, Tirkî, Almankî, Franskî. Nê tayn ziwanan de bi herfa gird dest pê kenî, tayn herfan bi herf tayn ziwanan bi herfa werdî dest pê. Mesela ma vajî ke Tirkî de bi herfa Tirk bi herfa girde nusenê. Wexto vanê Tirkî, Türkçe, T gird o. Kürtçe K gird o. Arapça A gird o. Feqet ziwanê ma ma vajî Fransî de wext vajî Kurd K eger nameyê ziwanê bo werdî nusiyeno. Ya işte vajî Larab Arab wexto ke bi nameyê ziwanê bo wurdî nusiyeno. Ya ti vajî Franse Franse ti nameyê ziwanê bo herfa hurdî nusenê. Ziwanan gore vuriyeno. Heta mesela ma vajê Almanki de Almanki de şeklê formê xo ciya esto. Grubêk namey estê, ê grubêk kelimey estê, pêro bi herfa girde nusiyênê. Yani xususiyetê xo ciya yê Almani gorey ziwananê bînan niyo. Nika nê çiyan zî Seba ke ziwanê nuştişî de merdim weş yewine ra fam biko, wendiş û nuştiş asan bibo, ganî tay standardî bibî. Ma vajî ez kirmanckî nusena, ti zî nusena. Ti bi herfa girdi binusî, ez bi herfa wurdî binusa. Yewna bi herfa girdi binuso, o bîn bi herfa wurdî binuso. O wext standardêk nêvirazîyeno, nuştiş û wendiş de hem zehmetî bena, hem wendox şaş beno. Seba ay ra Tay standard, tay çî muşterekî amey tespîtkerdiş. Ma vajê ke ma grûbêka ma esta nê probleman ser ma kar kenê, grûba xebatî ya vateyê, grûba vateyê ya xebatê. Ma vajî ma vanê ke herfê nameyê ziwanan ma bi herfa hurdî nusenê. Zê Fransî, zê Swêdî mîsal. Nameyê mesela ma vajî mezheban, nameyê dînan, nameyê miletan. Tirkî de nê heme bi herfanê girdan nusenê. Ma vajî wexto vajî Müslüman ya ti vajî mesela Hristiyan filan Yahudi, Cuhu ya Alevi ya Nakşibendi filan bêvan nê herfanê bi herfanê girdan nusenê. Feqet ma bi herfanê hurdiyan nusenê zê tayn ziwanan Ewropa Ewropeyî de wina yo. Na mesela de mi va ya gerek standardî bibê seba ki wendiş û nuştiş asan bibo. Nayre teber yona problemê nuştişê nameyan, nameyanê ma vaya nameyê taybetî özel isim yani. Uca de yo problemêk esto. Ma vajê ki seba ke ziwan standardize nêbîyo, ziwanê dewlete nêbîyo, ziwanê de resmî nîyo. Misal ma vajê ti namey Amerika yani USA yani ti ti du senê binusî bi kurdkî bi kirmanckî yani yani Amerika Birleşik Devletleri ti wato kirmanckî binusî ti senê wa binusî Dewletê Yewbîyayeyî yê Amerika. Yani gerek formêko muşterek bibo ke ti seba Amerika yona name binusî ez yona name binusî o bi yona name binuso o wext mesele zehmet bena. Yani ma vajî Washington. Washington ti bi V binusî ez bi W binusa ti bi O binusî ez bi A binusa nêbeno gerek formê muşterek bibî. Kesê ke nusenê nê meselan ser o gerek verê ke nusenê nê çiyan bimusê yani. Eger wini nêbo problem hîna girdi benê. Na xebata ke ma behs kerd ma ser vindenê ma nê nê probleman ser vinderte û ma epey çiyan ser o tayê qaîdeyî tesbît kerdê mesela raştnuştişî ser o no no kitabê ma zî nê meseleyan ser o rastnuştişê kirmanckî tiya de ê problemê esasî teqrîben ma ser o nuşto. Bêguman problemê ke hema ma hel nêkerdî zî estê. Feqet keso ke nuseno qet nêbo asgarî zek tirkî vanê ê çiyanê bingeyînan gerek lazim o ke bizano. Lero muaz merina zira criye Eyvah eyvallah ez merina dila liriye Ema çim tu siyayı li tu suriye Qederî rebê carên bibûn go ez tu berî A qederê homay carên bibûn go ez tu berî Gidî min va wellay min zo ez tu bigêr sira şiriyê Heywax nizo ez tu bigêr sira şiriyê Ez tu bigêr şêr wîlayeta wîlayetê Diyarbekirê Ez yo dikan kîra bikir peydarê xwe zeracê xwe bikirê Ez yo dikan kîra bikir pênonê xwe zeracê xwe bicirê. Berz waron oy Lero min va wallay warê heydê Berz waron oy Gidî wallay min va pano ripê lingê Xêlo cano oy Ribîka tu biqedin miradê Cahî lono oy Ax ribîka tu biqedin miradê Cahî lono Dayê wallay ez merina zira cirî Bavo wallay ez merina dela lirî Hêwa çim tu siyayê lê tu sirî La qederê Rebê carî bibû ez tu Yani ta embazı, ta nas gege mesela mira persayı vane. Şıma qey mesela standart şıma ne çiyan keni müşterek uni baş niyo ez ê dewa xo hine weş fehm kena mirî hine hine asan o filan yani mühimiya ehemmiyetê mesela standart biyayişi zonê müştereki zonê nuştişi weş fehm nêkerda. Yani ma pêro zanê her ziwan, ziwanê ku ziwanê dewlet û ziwanê ku ziwanê resmî û wayirê xwe est û dewleta xwe esta resmî yeno wendiş yeno nuştiş. Ê ziwanan de standardek viraziya o. Ma vaj Tirkî bû, Fransî bû, İngilîzî bû, Almanî bû. Standardek est û wexto ke mekteb de wanenê bi ê ziwanê wendiş nuştiş nusenê, wexto nusenê zî goreyê ay nusenê. Kriterê ke ma goreyê ay tercih kenê nîna ra yew na çekû, na kelîma yanî lehçeyanê bînan de senîn e ma vaj. Kirmanckî de esta labelê na kelîme mesela kurmancî de esta. Eger esta senîn a. Soranî de esta, goranî de esta. Heta ziwananê bînanê İranîyan de ma vajî ziwananê Farsî de esta, cayanê bînan de esta. Eger esta senîn e. Yan zî formê xo nê kanî, ziwananê kanan de ma vajî Pehlevkî de, Avestakî de, Farsîya kanî de filan formê xo senîn o. Wexto to nê muqayese kerd, to day pêver, o wext ti vînenî ki ha nînan ra formê name hîna fesih o, hîna esto. Ê bîn zî xelet nî, ne ke ê zî ma vajî ma vanî wa qedexe bî, yasax bî. Labelê wexto to nuşt, ti ê wext ti name nusenî. Dewa to de vajî nome, nome o zaf muhîm nîyo. Ti reyna ti wexto vanî vajî.